Em ji Rosa Luxemburgan heta Clara Zetkin, Leyla Qasım û Sarayan têkoşîna xwe mezin dikin. Bi mîrateya nagihan, Jîna Emînî, Evîn Goyî, em li dijî kesên erd hejê vediguherînin alava Fersendê û civakê jî vediguherînin alava Qirkirinê xwe birêxistin dikin. Em li dijî şer, mêtîngerî, xizanî, penaberî, koçberkirin û texrîbata ekolojîk xwe birêxistin dikin. Em li dijî her tundiya li ser jinê têkirin xwe birêxistin dikin. Em li dijî kesên polîtîkayên tecrîd û xizaniyê wekî qederê ferz dikin xwe birêxistin dikin. Em li dijî zihniyeta faşîst, zayenperest, bi pêşengiya jinê piştevaniya civakê mezin dikin ber bi serfiraziyê vedimeşin. Dem dema jin jiyan azadiyê ye.